Ez ê niha ji we re behsa zarokekî ciwan, şîrîn, xweşik ji Kobanê bikim. Ew zarok berî salekê di bombabaraneke Tirkiyê de birîndar bûbû, lingê wî hatibû jêkirin. Navê wî Ebdo Mistefa Henîfî ye. Wê demê çar salî bû. Niha pênc salî ye. Xelkê gundê Qeremox yê Kobanê ye. Dema ku birîndar bûbû jî Nizanim tê bîra we ya na, Rûdawê raporteke dirêj li ser çêkiribû. Wê demê Desteya Karûbarên Civakî û Kar ya Rêveberiya Xweser soz dabû, gotibû ew ê hemû mesrefê dermankirina wî zarokî û çêkirina lingekî jê re bixe stûyê xwe. Yanî ew ê çêbike. Hemû mesref wê rêveberî bide. Lê heta niha nehatiye dermankirin û lingekî jî jê re nehatiye çêkirin. Ebdo, ew zarokê biçûk, piştî salekê ji birîndarbûnê hîn bê ling e. Nikare weke hevalên xwe bilîze. Nikare bi topê bilîze. Nikare weke hevalên xwe bibeze, bimeşe. Bavê Ebdo, Mistefa Henîfî jî dibêje, berî salekê ji wan re gotine biçin mal wê rêkxistin bi wan re bikeve pêwendî, ew ê lingekî protez yan jî îstînaî ji Ebdo re çêbikin. Lê hîn ling çênebûye. Kesekî li wan nepirsiye dibêje. Mistefa, bavê zarok, bang li Serok Barzanî û berpirsên Kurdistanê dike ku kurê wî derbasî vê derê Herêma Kurdistanê bikin, alîkariya wî bikin, bibin alîkar ku lingek ji wî zarokê pênc salî re were çêkirin. Ebdo Mistefa Henîfî berî zêdeyî salekê dema çar salî bû di encama topbarana Tirkiyê li ser gundê Qeremox 20 kîlometre li rojhilatê Kobanî lingekî xwe ji dest da. Boçî? Piştî derbasbûna zêdeyî salekê, wan rêxistinên mirovî yên soz dabûn ku lingekî çêkirî ji Ebdo re deynin, sozên xwe cîbicî nekirin. Vê yekê derd û êşên bavê Ebdo zêde kirin. Te herê? Kê xwin kir? Çi kir? Te kirê van em li misteşfê bûn, zorê me birîndar bûn, me bena misteşfê. Got elesas em ser misteşfê gama kurik binêrin. Me me lazim e pê me û kurika kurikê me em pê lê binêrin. Sê Behdî sê mehan nik sar nebe gama çarek lê bikin texin dervê ji helekê bibînin. Em çûne mal. Guhê min ez ema wan em got mala me xerabe dengê qurşinan tê mitfean tê got here mala xwe em ê menezeme pê we werine tiştek nebe em ê pê we werin. Avaya got salek bû în hatine kesî ne alkolê kurê kir ne menezema em telefonê kê dikin kes dibê erê erê tiştek nê. Niha temenê Ebdo zêdeyî pênc salan e. Tevî ku lingê xwe ji ber tobarana Tirkiyê ji dest daye lê jiyana zarokîtiyê didomîne. Piştî bavê wî ji sozên rêxistinên mirovî li navçeyê bo danîna lingekî çekirî ji kurê wî re bêhêvî bû. Got bar to got min got gundê xwe derkeve min ez ma ji we dernakevim. Got gundê xwe rine û derkeve. Gundê me jî top in, terêna tê ya kurik jî herbê birîndar e dibînî tirsê. Ev kesî tişt çare me neke. Em dixwazin em çarekê Iraqê ji bin Mesûd Barzanî belkî çarekê ji me re bibînî em wan Iraqê hela me tune belkî çareke destê neke Mesûd Barzanî belkî qîmetê bi Kurdî zanbe yanî çare me tune xêrê Mesûd Barzanî. Na xwe min nekir. Bavê Ebdo wek hemû bavan dixwaze kurê wî di demeke zû de bibe xwedî du ling da ku bikaribe di siberojê de xwendina xwe temam bike û jiyaneke bê astengî bidomîne. Lolo Xan, Rûdaw.